Operasyona Mertala Ferhat Jihela Benin Rekberiye ve Upişdegiriya Artışa Türkiye le Bakur u Rojhelatî Bajarî Helebê berdewam dike. U armanca sereke ji wê operasyonê re di demanha de kontrolkirina bajarî babê ye. Li vê barî jî derekî medyayî ji bajarokê Qebbasîn li gundewarê babê diyar kir. Gobenên Rekberiyê şeş gundên Kurdan bi navê Telberşe, Cib Bidem, Berat, Cib El-Leyalnî, Duwêra û El-Berazî piştî pevçûnên dijwar bi çekdarên Daişê re kontrol kirin. Her wiha û ji ber tundiya şer di navbera her du aliyan de neştecîyên Kurd li gundên Aburî, Neçarman, Goberê xwe bidin her du bajarên Minbicê û Efrînê. Derbarê rewşa meydanî li hundirî bajarokê Qebbasîn heman ji derî dazanîn. Goji aliyekî ve ketîbeyên Artêşa Azad bajarok bi çekên giran armanc dikin û ji aliyekî din ve Daişê sivîlan wekî mertalên mirovahî bikartîne û rê nadiwan goji bajarok derkevin. Her li ser mijara kontrolkirina bajarê babî hat zanîn. Gofirokeyên rejîmê derdora bajêr bi hejmarek êrişên esîmanî tobaran kirin û di encamê de sê leşkerên Tirk hatin kuştin û derdora deh hindin jî birîndar bûn. Di heman demê de hat ragihandin gofirokeyên rejîmê weşan bi ser babî belav kirin û tê de daxwaz ji hemû leşkeran kirin go bajêr vala bikin.